Sara dema te xweş be. Kesê gotê de hazir herwiha em dixwazin nas bikin armanca wan çi ye ji vê lidarxistina vê komxebatê. Bi giştî di derbarê vê çalakiya han de agahiyan bi me re parve bik kerem bik. Belê ya rast dema te hemû temaşevanên Ronahî TV xweş be ji xwe em niha kampa Serê Kanê yê ku koçberên Serê Kanê tê de jiyan dikin yê bajarê Hesekê. Di derbarê wê de îro konxebatek tê darxistine. Ji xwe em di meha tundiyê de ne. Ji bo ku hemî êrîşên ku li ser jin tên kirin, tundiya jin li ser jin tê kirin. Bi taybet îro em bêjin ofîsa jin yê ku di koçberên di koçberan de vê konxebatê dar dixe. Bi taybet em bêjin Di derbarê êş, zehmetî û tundiyê ku li ser jin tê meşandin û kêlek wê jî koçberî yanî him tundî him koçberî ew her du jî êşa herî giran in. Yanî em dikarin bêjin ev komxebat bi dirûşmeya berxwedana jinên koçber misogeriya têkçûna tundî û dagirkeriyê ye. Di derbarê wê de ji xwe Kesên ku di vir de amade bûne ji xwe sazî û dezgehên Rêveberiya Xweser û partiyên siyasî çi kesên yanî di vê kampê de jiyan dikin. Her wiha kampên Waşûkanê jî yanî em bînîn ser ziman ew jî koçberên ji Serêkaniyê tê de ne. Ew jî beşdarî vê komxebatê bûne. Her wiha em bêjin her kampekî de jî kesek hatiye em bêjin kampa Erîşa Hol Newroz ev hatine. Di heman demê de em bêjin destpêkê him axaftin jî hat kirin di aliyê Heval Sara de yê ku rêveberiya kampa bû. Bêtir bal kişand li ser tundiya ku li ser jin tê kirin têkoşîna wê ango em bêjin Zehmetiya wê di vê kampê de ji bo ku em di derbarê vê komxebatê de bêtir nas bikin, çarçoveya wê, hedef û armanca wê çi ye, zehmetiya wê bi zivistana havînan derbarê wê de niha mêvanek me re amade ye. Ew jî Zehra Semho rêveberiya ango em bêjin hevseroka Desteya Karûbarên Civakî û Kedkaran e. Destpêkê Hava Zehra dembaş ji bo we. Ev komxebatê ku hatî derxistin êş û zehmetiya wê helbet heye yanî giran e. Li kêlek wê tundiyê ku li ser jin tê meşandin. Em dixwazin nas bikin hedef û armanca we bi derxistina vê komxebatê bi taybet îro li bajarê ango em bêjin li kampa Serêkaniyê hedef û armanca we çi ye? Rastî ji bo bûneya cîhanê tundiya li ser jin de wek Desteya Kar û Barên Civakî di Muqataa Cizîrê de komxebatê me di hundirê kampa de ji bo rewşê jinan de di heman demê de piştî dagirkirinê de êş û elemên jinan ku di hundirê kampa de jiyan dike zor û zehmetiyê wê rastî dema em vê tundî tundî curê wê her derê bi ciyekî de tundiya ku li ser jin di hundirê Kampa tê meşandin, kes nikare şirûvayê bike, xêncî ku kesê ku lê jiyan dike, kesê ku rojane tundî li ser heqê wê tê meşandin. Taybet em çawa bînin ser ziman ku tundiya ku jin dervî xwezaya xwe yê, ku jina ku li ser êkaniyê ku çawa di nav xwezaya xwe de û tebîeta xwe de jiyan kir, îro ku di hundirê kampa de jiyan dike, ew bi xwe tundiyek li ser jin tê meşandin. Heman demê de şîarê me jî me gotibû li hemberî jinê di kampa de ku çawa li hemberî tundiyê bê sekinandin û dagirkiriyê de. Rastî dagirkirina ku em dibêjin û bêjin bi bi. Bi rê û rêbazê xwe, bi quweta xwe, bi hêza xwe de ku li hemberî vê tundiyê pê sekinandî de heman demê de ku îro em li vir komxebatê xwe derdixin li serê kaniyê de tundiya ku di hundirê bajar de tê meşandin li ser wan jinan de mafê jina tine, heqê jina tine. Rastî em bînin ser ziman de êş û elemên jina zêdeyê zehmetiyê ku hene koçberiya ku lê jiyan dikin di koçberî de tundiyek dinê tê meşandin. Divê însan koçber be ama muqabilê wê tundiyek dinê jî tê meşandin ev xwe bêtirê Maneya wê zêde ye. Zêdebûna ku tundiyê rojane zêde dibe. Rastî em hewl didin wek kar û xebatê wek jin de ku çawa em xwe hîn bêtir dengê xwe bigihîn. tevahî dinyayê got dibên tevahî dinyayê mafên mirova heyî qanûnên ji bo jinan parastina ji bo jina de heta ana tiştek ser ardil waqe di hundirê kampa de nehatê tetbîqkirin ji bo mafê jina ku vegerandina wan li ser axa wan de êdî bi dawîkirina wê tundiya bê meşandin ji bo vegerandina wê axa xwe de ku karibin hîn bêtir xwe rêxistin bin. Rastî weke jin jî helwestê wan timî nîşan dayî jin timî ku rixmî ew zehmetiyê tê meşandin bi germahiya wê bi sermahiya wê de bi her tiştê ku tiştek tune yê ema jin jî berxwedaniyê dike ji bo vegerandina li ser cî warê xwe de. Rastî tundiya ku tê meşandin de ku îro em bîne ser ziman de tundiyekî ku bi hezar sala hatiye meşandin li ser jin de û tundiyekî ku em çiqasî behs bikin em nikarin wateya wê hîn bidin. Rastî ne tenê rok tenê ji bo me ji bo kar û xebatê tundiyê rojane me em ê kar û xebat dikin ji bo ev tundiya li ser jin tê meşandin em dawî bikin. Ez dixwazim vê jî bipirsim Ava Zehra niha ev komxebata ku hatiye darxistin helbet ji nîqaş di aliyê kesên ku beşdar bûne li vir nîqaş wê were kirin ji bo him zehmetî kêlekê wê wê çareserî çi be. Hûn wekî dîwan gon bêjin kesên ku pê virabûne wê pêşkêşî wê çi be wê çareserî çi be gelo wê tu em bêjin Proje ji ev jinên koçber re were dayîn neyê dayîn di derbarê wê de. Rastî me xwendina mihawira wan da ana pişî em derbas bin wê nîqaşê li ser wê bê kirin. Yek jê ku nîqaşê bêtir ku em terkîz di mihwerê de jî me kir ser ziman de ku jin çawa karibe fênasa xwe di milê aborî de piranî tundiya ku li ser jin tê meşandin di milê aborî de ew yek jê xalê ku em ê li ser wê terkîzkirina ji bo Jina di heman demê de ku tundiya ku guhertina demografîk ku li ser jin tê meşandin de ew li ser wê de terkîzkirin de rastî wê kom xebatê me gorî encamên nîqaşên ku kesên hatine beşdar bûn gorî nîqaşên bê kirin wê kom xebatê wê pêşerojê li ser wê kar bê kirin de amadekariyê me wek kar û xebatê ji bo pêşeroja van jina de ji bo diyarkirina rewşa jin di hundirê kampê de û çawa em pevdû re karibin ew êş û elemê ew zehmetî hey Derbarê tundiya ku li ser jin tê meşandin bin dagirkirina dewleta Tirk de û him di rewşa got kampa de jiyan dike tenê ne mêval bigihîn ser rewşa jin di hundirê kampê de zor û zehmetiyê wê heman demê de rewşa jin ku di hundirê bin bajarê dagirkirina dewleta Tirk de em ê li ser wê jî bînin ser ziman de çawa jin xwe bigihîne jinê di hundirê bajar de ji bo ew tundiya li ser wê tê meşandin bi rê û rêbazê ku em karin xwe bigihîn hemû jinê ku hene. Peyama we dawî wekî jinên koçber? Peyama me herî dawî wekî jinên koçber Peyama me ku em ê kar û xebat bikin, em ê her tim li kolanan bi her tim em ê doza qediya xwe bikin, her tim em ê tekoşînê milê siyasî û milê qanûnî û milê destûrî ji bo vegerandina me li ser ciyê xwe vegerek ku çawa liyaqê hemû jina ku daxwaz dike liyaqê hemû gelên Serêkaniyê. Gelekî spas û em hêvî ne ku vegerekî bi ewle misoger be. Gelekî spas. Belê Aras ji xwe mîvana me jî da xuyanê kirin êş û zehmetiyê ku tê kirin bi taybet em bêjin di kampan de rastî Aras me dixwest ku em hindir çê bikin ji ber hin dîmenên balkêş jî hebûn rastî jî bi taybet jinên ku di koçberiyê de ango em bêjin wexta Dagir dibe bajar jin çawa bi êş dîmenên pir bi êş bûn rastî jî lê mixabin em bêjin em li kampê ne yanî jiyana kampê cuda ye yanî hin pirsgirêk ango em bêjin hin zehmetî ku tê kişandin di derbarê wê de mîvanê me da xuyanîkirin ku Ji bo çareseriyekî ango em bêjin ji bo vegereke mayînde û ewle wê her di nava têkoşîn û berxwedaniyê de bin û ji bo ku tundiyê jî têk bibin ango em bêjin ji holê re bikin wê her di nava kar û xebata û çalakiyê de be. Belê Aras. Belê Sara Hesen gelekî spas got ji kampê ya bajarê Hesekê li gel me hazir bû gelekî spas ji bo nake tevlîbûna te.